Belê, em behsa Şêx Mehmûdê Berzencî dikin. Ew ê ku bi dewleta Brîtanya re şer kiriye, heyata wî bi cîhadê derbas bûye û di sala 1956 an de wefat kiriye. Ew şêxê ku kurdan qedrê wî girtiye, navê wî bi kilam, pirtûk û peykeran dane jiyandin û wek hukimdarê Kurdistanê bi nav kirine. Pismamê Şêx Seîd, zana û egîd, rêberê misilmanan Şêx Mehmûd Hefîd. Derheqê jiyana wî a surgunê de pir malûmat tune ne. Bi tenê helbestek heye ku Şêx Mehmûd bi dilekî hezîn û xemgîn banga xwe li Resûlê Ekrem dike û wiha dibêje. Dezanim xo xîlafî emrê tum zor kirduwe emma korrî xûtim be lotfî tu denazim ya Resûlellah. Necatim ger bidey ro bo tewafit hazirim yanî. Be Ke'bey rot rewe û xakî Hîcazim ya Resûlellah. Xulamêkim ewa xum xiste qapî xîretî tu we, be naw Mehmûdim emma her Eyazim ya Resûlellah. Şêx Mehmûdê ku di vê helbesta xwe de xwe davêje bextê Resûlê Ekrem, û xwe weke xizmetkarê pêxember bi nav dike, pir li surgunê namîne. Dema li surgunê ye, li ser Mûsilê Tirkî û Brîtanya bi hev dikevin. Brîtanya li ser vê yekê dîsa hêvî dike ku Şêx Mehmûd bînin Kurdistanê ku destê wan li hember hikûmeta Tirkiyê di mijara Mûsilê de bi hêz bibe. Lewra Îngîltere nedixwest erda Mûsilê bikeve destê Tirkiyê. Mûsil wê demê di nav eyaleta Kurdistanê de bû. Di heqîqet de jî bajarekî Kurdistanê bû. Şêx Mehmûdê Berzencî bi wesfê îdarevanê Kurdistanê vedigere welatê xwe. Îngîltere hem ji bo hadîseyên nav Kurdistanê parîkî bisekinin û hem jî ji bo hinek hesaban musaede dike ku parlamentoya xwe kom bike. Şêx Mehmûd roj bi roj dewleta xwe bi cîh dike. Wezîrên dewletê îdare bikin têne tayînkirin. Wezîr di rojnameya Bangî Kurdistan de têne îlankirin. Qral Feysel û Îngilîz soz didin ku wê azadiya Kurdistanê qebûl bikin. Ji ber ku Şêx Mehmûd bawerî bi soz û peymanê wan nedianî, berî ew nas bikin di yekê mijdara sala 1922 yan de hikûmeta Kurdistanê îlan dike. Di demeke pir kin de medya, mekteb û artêşa xwe tesîs dike. Hudûdên dewleta wî hemî Başûr dorpêç dikir. Şêx Mehmûd bi navên muxtelîf wek Mehmûdî, Qadirî, Rûfî û Letîfî mektebên xwendinê vedike. Bi navê Bangî Kurdistan, Rojî Kurdistan, Bangî Heq û Umêdî Îstîqlal çar rojnameyan derdixe. Bi vî awayî dixwaze dewleta xwe bi cîh bike. Ji bilî vana di dewleta wî de Wezareta Karên Dîn û Edaletê yek bû. Wezîrê vê wezaretê jî Mela Seîdê Kerkûkî bû. Ev nîşan dide ku di dewleta wî de muftî û hakim yek bû. Ev jî delîl e ku Şêx Mehmûdê Berzencî xwestiye bi şerîetê hukum bike. Di gel Kurdan, Tirk û Erebên li herêmê jî piştgiriya Şêx Mehmûd dikirin. Ji ber vê yekê pênc subayên ku ji dema Osmaniyan mabûn, Tirk bûn, di artêşê de cih digirin. Pey îlana hikûmeta Kurdistanê, Brîtanya dema nihêrt ku Şêx Mehmûd dîsa di herêmê de ne li ser hesabê wan, li ser hesabê heq îdara xwe didomîne, bi teyareyan êrişî Kurdistanê dikin. Berzencî lîstika Îngilîzan ferq dike. Îngîltere dixwaze ku Kurd, Tirk û Ereban bi hev bide kuştin. Lê Şêx Mehmûd tenê li heq û mafên gelê xwe digere û tecawizê heqê tu miletî nake. Bi lîstikên Brîtanya nayê xapandin, li hember Tirk û Ereban şûr nakişîne. Bi sedem teyareyên Brîtanya bi hezaran sivîl dimirin, erda Kurdistanê careke din dibe gola xwînê. Şêx Mehmûdê Hefîd hêviyên xwe ji hikûmeta Iraqê birîbû. Îngîltere jî ji bil komkujiyê musteheqî gelê wî nedidît. Ji ber vê yekê Şêx Mehmûd parîkî siyaseta xwe fireh dike û dixwaze di tevê Iraqê de guhertinekê bike. Ji bo vê yekê bi pêşîvanên Şiî yên li Necef û Kerbelayê re dixwaze munasebetan çêke. Ji bil wan ji bo Kerkûkê bi dest xe bi eşîrên Kurdan yên li Rojhilat û Bakur re munasebetên xwe bi hêz dike. Di gel vana Şêx Mehmûd ji bona dewleta wî bê naskirin ji hinek dewletan re nameyan dişîne. Brîtanya ji van fealiyetên wî xeberdar dibe. Di Herêma Kurdistanê de dewleteke bihêz naxwaze. Êrişê xwe yên li ser erda Kurdistanê zêde dike. Bi taybetî jî li ser bajarê Silêmaniyê. Di serê buhara sala 1923 an de dîsa bajarê Silêmaniyê didin ber bombeyan. Teyare bê sekin bombeyan dibarînin. Li ser van êrişên Brîtanya Şêx Mehmûd berxwedaneke mezin dide. Brîtanya ji bo Kurd û Tirk li hember wan nebin yek hêzên xwe bi ser Rewandizê ve derdixin rê. Elî Şefîqê ku li ser hêzên Tirk bû li ser vê yekê direve. Di 22 yê Nîsana sala 1923 an de Rewandiz dikeve destê Îngilîzan. Pey ketina Rewandizê şazdehê Gulana sala 1923 an de Silêmanî dikeve. Leşkerên Brîtanya di yazdehê Tebaxa sala 1923 an de ji Silêmaniyê derdikevin. Qet niyeta Şêx Mehmûd tune bû ku erdê misilmanan bi Îngilîz û xayînên ji nav Kurd û Ereban re bihêle. Brîtanya îcar jî dixwaze Ranya, bakurê Qeledizê, Qeredax, başûrê Helebcê û rojavayê Çemçemalê ji Silêmaniyê biqetîne û bi îdareya Bexdayê ya xayîn û hevkar re girê bide. Ji bona ku îdareya Şêx Mehmûd di devereke teng de asê bikin. Wê demê hevdîtinên Lozanê jî dewam dikirin. Di netîceya Lozanê de erda Kurdistanê Tirkiye û Îngîltere di nav hev de teqsîm dikin. Bi ser hemî îqazên Îngilîzan jî Şêx Mehmûd munasebetên xwe yên bi Kurdên herêmên din re didomîne. Brîtanya ji bo Şêx Mehmûd bi dest xe ji Şêx Mehmûd re xeberê dişîne. Jê re dibêjin, An teslîm bibe an em ê Silêmaniyê bi teyara bidin ber bombeyan. Şêx Mehmûd û gelê Kurdên Musulman dîsa berxwedanê tercîh dikin, li ser vê yekê di 27 û 28 ê Gulana sala 1924 an de teyareyên Brîtanya dîsa Silêmaniyê didin ber bombeyan. Şêx Mehmûd ji mecbûrî hîcretî Îranê dike. Di Hezîrana sala 1924 an de zarokê xwe dişîne Hewreman û hêzên xwe yên eskerî jî ji çar mila ve dişîne Silêmaniyê. Ji bo sefê Kurdan dîsa bibin yek û bihêz bibin, piştî demekê ev xebat fêkiyên xwe didin. Brîtanya berepaş vedigere. Şêx Mehmûd dîsa dizîvire Silêmaniyê. Di sala 1925 an de hêzên beynelmîlelî Kurdistanê di nav Iraq û Tirkiyê de teqsîm dikin. Kurdistana Bakur û Başûr ji hev tên qetandin. Lê Şêx Mehmûd berxwedana xwe didomîne. Di sala 1926 an de li gundê Xurmal bi Îngilîzan re ji bo heqê Kurdan û Kurdistan îştîraqî hinek hevdîtinan dike. Lê di van hevdîtinan de jî Brîtanya tiştên jê dixwestin bi dest naxe û ew jî dike nake Kurdistanê ji destê wan azad nake. Şêx Mehmûdê Hefîd berxwedana xwe a li hember Îngilîzan û Erebên hevkarên wan didomîne. Li dora 1930 de li gundê Ewbarek bi wan re dîsa dikeve şer. Şêx Mehmûd li vê derê jî xalîbiyeteke mezin li hember Îngilîz û Erebên hevkarên wan bi dest dixe. Lê belê îmkana serkeftinê tune bû. Şêx Mehmûd pey vê xalîbiyetê hîcretî Pîranşar a Rojhilatê Kurdistanê dike. Lê belê dibîne ku wê leşkerên Îranê wî ji paş ve dorpêç bikin. Li ser vê careke din bi Brîtanya re deriyê diyalogê vedike. Berxwedana Şêx Mehmûdê Hefîd heta sala 1932 an dewam dike. Lê şêx jî êdî reht dibe. Di sala 1932 an de hêsîr dikeve destê Îngilîzan. Di nehê meha dehan a sala 1956 an de li nexweşxaneyeke Bexdayê diçe rehma Xwedê. Pey wefata wî naşê wî tînin bajarê Silêmaniyê Mizgefta Mezin. Dema cenazeyê Şêx giha Silêmaniyê milet dest bi xwepêşandanan dike. Li ser van xwepêşandanan hêzên asayîşê bi ser qelebalixê de guleyan direşînin. Di vê guleberdanê de cenazeyê Şêx Mehmûd jî îsabet distîne. Bi vî awayî şêxê ku heyata xwe bi cîhadê derbas kiribû, piştî wefata xwe jî ji guleyên dujmin nesîbê xwe distîne. Li mizgefta mezin nimêja wî tê kirin û piştre jî li ba kalê wî Şêx Kak Hecî Ehmed tê definkirin. Her çiqas Şêx Mehmûdê bi nav û deng di nav Kurdên li herêmên din baş nehatibe zanîn jî, Dengbêjên me li ser Şêx Mehmûd gelek stran honandine. Dîrok qeyd kirine û ew bi minnet bi bîr anîne. Em jî Şêx Mehmûdê Hefîd yê Mucahid bi minnet û hesret bi bîr tînin û bi hev re guh didine vê kilama ku li serê hatiye gotin. Diketim helê şêran û welat Li ezmana xweş tê qêrînê Teyara xerxalê metrilyoza girmînê Bomba wa weşanê tirambêla bira gazê gazê nobedara Belê şehd û şûdê we Şêx Mehmûd Gencê Şêx Qadir Bavê Letîf gelek hene bi sê denga gazî dike Kerîmê Feta be gelê Egîdan ev ro desthilanînekî bi min re bikin. Ez ê çi gava wa destê xwe bavê me darê can bê zarê Ez ê bikuşim kafira xilas bikim tavê keftan bê Lawoy deloy lawoy deloy loy deloy loy Deloy loy deloy loy ax deloy loy şêxê min oy. Belê fayde nîne hawar dikim bextê Tirkanî nebrano oy dost xayîn oy. Şerekî qewimî li çiyayê Sirdaşê wa biberek. Serê sibê 5000 eskerê hinde û felereşka bi serê sibê kiro hatine serê hay. Belê şad û şûdê weşê Mahmûd Kekeşê Qadir bavê Letîf gelek kele bi sê denga gazî dike Kerîmê Feta be gelê Egîdan evro destlanînekî bi min re bike way. Ez ê çi gava wa destê xwe bavêjme darê can bêzarê bigirim şarê Kerkûkê şarê Bexdayê hoy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy şêxê zirar. Belê fayde nîne hawar dikim bextê Tirka nîne birana hoy dostayîno. Deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy Şeyh Ezraoy Deloy loy deloy loy Şeyh Mahmud Emine bereli çaye sırdaşe kani berda xelkanek Bejna vaşe Mahmud genkeşe Kadir bave letif lava minata keverhane Şe Mahmud sedenga gazi dike Kerime feta be gele egidan evro hunci deslanine ki bimra bikewar Evası roje ve me asib ul çaye surdaşek Cevabش merabه imdad wane ve deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy şeyh minoy.